Ji bernameya daxwazî dem baş gudarên hêja em îro jî disan bi bernameya daxwazî biwerene. Gudarên hêja bernama daxwazî bernama we gudarên hêja ye ji bo hûn gudarên hêja bikarin tevlî bibin hestî û peyamên xwe bînin ziman ez berî her tiştî destpêkê hejmara telefonên me we gudarên hêja re parve bikim. Hejmara telefona me ya yekemîn 0032 53 41 57 17. Hejmara duyemîn 0032 53 41 57 18. Gudarê nêja bi riya WhatsAppê jî bi ser hejmara 0031 687 06 09 21 hûn dikarin tevlî bernameya daxwazî bibin û hest û nêrînê xwe bînin ziman. Belê gudarên hêja îro jî bernameya daxwazî dest pê dike. Bikin rahêjin bêrûdaran werne şer Em bêzin xwe tijî gewr û kuç bikin rahêjin bêrûdaran werne şer Ew ceng cenga hezar salan e îro dem dema me ye werne şer Ew ceng cenga hezar salan e rabeke çû xortê cîwan werne şer Dengê ku ez bûme gel min xweşî nedît Derman û serhildanan gelek caran dît Min dest ketim li çar hêlan xêr jî xwe nedît Ji bo serxwebûna xwe werne şer Ji bo serxwebûna xwe werne şer Bi kevir bi kuçan werne şer Bi top û bi tifingan werne şer Rahêjin bêrûdaran werne şer werne şer werne şer. bo tola wan şehîdan werne şer. Çendî cîwan serdanin çû mirinê. Ji bo tola wan şehîdan werne şer. Wa nêzik bûye roja serkeftinê. Ji bo azadiya xwe werne şer. Wa nêzik bûye roja serkeftinê. Rabe keç û xortên ciwan werne şer. Hingê ku ez bûme gel min xweşî nedît. Ferman û serhildanan gelek caran dît. Bin dest ketim li çar hêlan xeyr ji xwe nedît. Ji bo serxwebûna xwe werne şer. Ji bo serxwebûna xwe werne şer. Bi kevir bi kuçan werne şer. Bi top û bi tifingan werne şer. Rahêjin bêrûdaran werne şer. Werne şer. Werne şer. Werne şer. Li bajarên xenî şehîd kete balaran Li bajarên xenî şehîd kete balaran Kırtola evalan kuştun sıfro cerdevan Kırtola evalan kuştun sıfro cerdevan Rêbesi terkajiyan, kulika serêjiyan, Ronaya her du şavan, yan Kurdistan, Kurdistan. Rêbesi terkajiyan, kulika serêjiyan, Ronaya her du şavan, yan Kurdistan, Kurdistan. Gelli meşi yardıkın cinakım duguherin Gelli meşi yardıkın cinakım duguherin Hem bere berbaverin yan serkeftin serkeftin Hem bere berbaverin yan serkeftin serkeftin Rêbesi terkajiyan, kulika serêjiyan, Ronaya her du şavan, yan Kurdistan, Kurdistan. Rêbesi terkajiyan, kulika serêjiyan, Ronaya her du şavan, yan Kurdistan, Kurdistan. Çete kaçarmılam Bakır başı rojava Hıldan ve fehizalam Sadece evina Dest a destê dil rasto Şikan hîvya zor desto Az hatike welata Botan serhed û xerto Rêbesi Belê gudarên hêja bername daxwazî dest pê dike. Gudarên hêja ez çend nûçeyên ku ketine ketine yan jî bikevin malpêran ez ê bi we re parve bikim. Gudarên hêja weka tê zanîn rojeva Kurdistaniyan hemû bi taybetî li Başûrê Kurdistanê ye dewleta Tirk a dagirker bi hevkariya QDP êrişên berfireh ên dagirkeriyê dane destpêkirin. Li beramber wê jî berxwedana berxwedan û tekoşîna gerîlayan jî bê navber berdewam dike. Gudarên hêja berdevkê çapemeniyê yê HPG serwerî di destê gerîlayê de dibêje. Serdar Yektaş ê berdevkê ragihandin û çapemeniya HPG têkildarî dagirkeriya dewleta Tirk a li ser baş Bakur û Başûrê Kurdistanê û tekoşîna gerîlayan ji raya giştî re hin agahî parve kirin. Serdar Yektaş beşdarî weşana Stêrk TV'yê bû û têkildarî rewşa şer agahiyên berfireh parve kirin. Yektaş ragihand ku serleşkerê dawî yê ku ji bo koordînasyona qada şer hatibû şandin, ji wezîfeyê hatiye dûrxistin û ev yek hê jî tê veşartin û destnîşan kir ku li qada şer serwerî di destê gerîlan de ye. Yektaş anî ziman ku PDK ya ku li gel dagirkeran hevkariyê dike bûye perçeyek şer û hişyarî da. Her wiha berdevkê ragihandin û çapemeniyê yê HPG'ê teyîd kir ku bi sedan endamên DAIŞ'ê bi destê dewleta Tirk derbasî Başûrê Kurdistanê bûne. Guhdarên hêja di heman demê de Serdar Yektaş derheqê rewşa şer ên herêmên parastinî yên medyayê de agahiyan parve dike. Rewşa herêmê parastina yên medyayê. Gerîlayan ji Gerîlayan ji rêbazên êrişên dewleta Tirk yên ku ji sala 2021 an heyan ha pêk tîne ders girt. Tedbîr stend û taktîkên xwe xurttir kirin. Dewleta Tirk di vê mijarê de jî tu encam bi dest nexistiye. Di sala 2023 de vê carê jî bi hevkariya li gel xayîn û xwefiroşan derket pêş. Xwestin bi vê yekê hamleyekê bikin. Ew jî hate pûçkirin. Sala 2024 an de jî di destê wan de tu taktîk neman. Weka ku beriya niha jî kirin, bombardûmanan dikin û çekên qedexe bi kar tînin û hejmara leşkerên xwe yên li herêmê zêde kirin. Vê carê bi bikaranîna xayînan hewl didin ku taktîkên ku ji jê re dibêjin dorpêçkirin pêk bînin. Ji xwe dibêjin ku ev dixwazin van deran zeft bikin. Lê belê di mijareke di vê mijarê de xwe dixapînin. Gerîlayan li hemberî van yekan tedbîrên xwe girtine. Yanî dewleta Tirk li hin herêman herêmên weke Metînayê taktîka dorpêçkirinê pêk tîne. Li hin ciyan weke ku qumarê bilîze, rîskê distîne û berê yekîneyên xwe dide qadan. Bi kurtasî rewşa dijmin bi vî rengî ye. Li eniya Metînayê jî derheqê eniya Metînayê de jî Serdar Yektaş van dibêje gudarên hêja. Dewleta Tirk li Metînayê xwe li qadan qadên vala bicî dike. Gelek caran temasan rû didin lê hevrêyên me çalakiyên bi bandor li dar dixin. Ev êrişên dagirkerî yên nû di şanzdehê Nîsanê de dane destpêkirin. Hevrêyên me demildest taktîk û stratejiyên ku dijmin li Metînayê bi hev bi rê ve dibe, testpît kirin û taktîkên li dijî wan xistin dewrê. Dema ku hevrêyên me dîtin dijmin bi tarzeke cuda li nêzî wan dibin, wan jî bi terzên cuda bersiv dan, bersivên hewce dan. Wê tekoşîna li Metînayê demdirêj be û dijmin wê encameke weke ku hêvî dike nestîne xwe dixapîne. Belê guhdarên hêja guhdara me Mehbûbe dîsan peyamek nivîskî me re şandiye ez ê peyama hevala Mehbûbe bi we re parve bikim. Dibêje silav ez Mehbûbe pêşî silavên xwe ji ber Apo re dişînim. Ew gerîlayên li her dera çiya û zinaran tekoşînê dikin silav û hezkirinên xwe ji wan re dişînim. Silav û hezkirin ji bo gelê me yê di meşa azadiyê de re jî di heman demê de dişînim. Ji bo hemû girtiyên dozê re silavên xwe dişînim. Xwişka min Rojda re silav û hezkirinên xwe dişînim. Bi dengê Seyda Perînçek strana Avaşîn diyariyê xwişka xwe Rojda û hemû gerîlayên serê çiyan û girtiyên azadiyê dikim. Dem baş serkeftin gotiye. Em jî ji hevala Mehbûbe re silav dikin, spas dikin ji bo peyama wê. Arîn ya mizgîna azad. Ji Êlihê kete rê, rêvêya ber bi çiyê. Ji Êlihê kete rê, rêvêya ber bi çiyê. Avazda şoreşê Mizgînê lê mizgînê. Avazda şoreşê, deng zîzê lê hevalê. Bejn û bala bi çekûret bi cil û bergên lewend. Bejn û bala bi çekûret bi cil û bergên lewend. Kilama şoreşê xwend mizgîna me ya leheng. Kilama şoreşê xwend mizgîna me ya leheng. Ji Êlihê kete rê, rêvêya ber bi çiyê. Ji kete rê, rêvêya ber bi çiyê. Avazda şoreşê Mizgînê lê mizgînê. Avazda şoreşê, deng zîzê lê hevalê. Avazda şoreşê, mizgînê lê mizgînê. Avazda şoreşê, deng zîzê lê hevalê. Wek stêrkên şevê ronî da ezman wekî Belê guhdarên hêja em tên dawiya bernameya daxwazî wê serê saetê hevalê me Mustafa Rêzan wê nûçeyan were pêşkêş bike. Guhdarên hêja ez peyama hevala Mehbûbe dîsan bixwînim û strana ku wê daxwaz kiribû em bi hev re guhdarî bikin û bi wê awayî bernameyê bi dawî bikin. Hevala Mehbûbe dibêje, Silav, ez Mehbûbe pêşî silavên xwe ji ber Rêber Apo re dişînim. Gerîlayên li serê çiya û zinara re dişînim. Silav û hezkirin ji bo gelê me yê di meşa azadiyê de. Ji bo hemû girtiyên dozê re jî silavên xwe dişînim. Xwişka min Rojda re silav û hezkirinên xwe dibêjim. Bi dengê Seyda Perînçek strana Avaşîn diyarî xwişka xwe Rojda û hemû gerîlayên serê çiyan û girtiyên azadiyê dikim. Serkeftin dem baş gotiye em jî spas dikin dubare û bi strana ku daxwaz kiriye em bernameya daxwazî bi dawî dikin gudarên hêja dem baş.